Hewlên Rûsan ji bo razîkirina Emer Xan. Rûsan berî hingê bi merema pêşxistina armancên xwe biryar dane ku bi serokatiya Cefer Pîşewerî li Tewrêzê komarekê damezrînin. Her wisa di payîza heman salê de xwestine ku îdareyeke otonom ji bo herêmên Rojhilatê Kurdistanê ku di kontrola Rûsan de bûne awa bikin ku ev îdareya otonom girêdayî Tewrêzê be. Rûs ji bo vê meremê li kesekê digeriyan ku hêjayî vê berpirsayetiyê be. Lewma di serî de Emer Xan di hizra van de bûye û dizanîn ku ev kesayetiyekî navdar, siyasî û xwedî pêgeheke cemawerî û bi bandor e. Lê neçûna Emer Xan bi şanda Bakûyê re bala van dikişîne û ew vê kiryara Emer Xan vek hebûna arêşeyekê dizanin û bi xwe re difikirin ku qey Emer Xan ji Rûsan piştrast nine. Lewma Rûs ji bo wergirtina bersiva vê pirsê gava li civîna hewbeş ya di navbera serok eşîrên Kurdan û berpirsên Azerbaycanê de li Urmiyê ji Emerxan pirs kirine ku çima li ser daxwaza wan ew neçûbû Bakuyê, Emerxan jî wisa bersiv dide. Bi van tecrube û nasîna ku min ji siyaseta Rûsan heye, Nemaze di şerê yekim yê cîhanî de ew helwêst û reftara nebaş ya Rûsan ku di gel Kurdan hebûnî, bûye sedema vê ku ez li hemberî siyaseta Rûsan gelekî hişyar bim. Wekî ez dibînim, hûn tenê dixwazin ku Kurdan wekî pirekê ji bo gehiştina bi armancên xwe bi kar bînin û piştî hingê hûn ê pişta me berdin. Bi van egeran min ev vexwandina ve micid vernegirt. Bi vî rengî piştî vê ku Rûs ji nêrîna Emerxan haydar dibin û dizanin ku Emerxan baş ji siyaseta van fam dike, idî bo vê mebesta ku hebûnî ji Emerxan bêhêvî dibin û dest ji wî berdidin. Piştî wê Rûs difikirin ku Seyîd Abdullah Şemzînî bo vê mebesta xwe vexwînin. Seyîd Abdullah Şemzînî newiyê Şêx Ubeydullahê Nehrî û hewxebatê Simkoyê Şikak bû û di nav xelkê Kurdistanê de jî kesayetiyekî naskirî û birûmet bû. Lê bi egera dijberiya Zêrobegê Herkî ku têkiliyên baş bi karbidestên herêmî yên Rûsan re hebû, ji Rûsan re dibêje, Seyîd Abdullah Şemzînî girêdayî Îngilîzan e. Li ser bingeha vê zanyarî pêdana Zêrobeg, Rûs dest ji sê taha jî dikişînin û paşê biryara xwe li ser Qazî Muhemed didin û di encama çend hevdîtinan de bi Qazî Muhemed re li hev dikin. Belgeya hejmar 62 Sal 1942 rûpel 322 Telegrama 1871 30801 ji Wezîrê Muxtarê Amrîkayê li Îranê Birêz Derîfûs bo Wezareta Derve. Têhran, roja 12 heyva pênc sala 1942 demjimêr neh û 55 deqê êvarê gihîşt. Roja 11 Gulanê Kunîholm raport daye ku generalê hakim, wezîrê şer û karbidestên leşkeriyên Îranê û Sovyetê duh şevê li Rizayiyê vegeriyane Tehranê. Kurdan niha talankariyên xwe sekinandine û 21 bazgehên têkel yên polîs ku ji 20 leşkeran û zabitên Rûs û sê yan jî çar cendirmeyên Îranî pêk hatiye, li ser rêka di navbera Rizayiyê û Xoyê hatine danîn. da ku xelkê akinciyê herêmê biparêzin. Sovyetî carê bi vê yekê razî bûne ku fewceke Îranî ji Tehranê bête şandin bo rizayiyê, her wisa carê ti nîşanek ji bo pêdana îmtiyazan bi Kurdan ku gilî û gazindêt van di cihê xwe de nînin di holê de nîne. Hindek ji van kelûpelên ku hatine talankirin hatine şandin bo Êraqê. Belgeya hejmar 63. Ew belge sê rûpel in. Tenê wêneyê duyan hatiye danîn, lê naverok bi temamî hatiye nivîsîn. Rêkeft, şanzdeh heyva pênc sala 1942, Wizareta Navxwe, Parêzgariya Parêzgeha Çarim. Helbet cenabê we ji vê babetê agehdar in, lê di pêvajoya cîbicîbûna vê de hewce ye bi awayeke giştî hûn werin agehdarkirin. Piştî destbikarbûna tîmsarê Wezîrê Şer ku vî xelk bi awayeke giştî ji cihgirbûna asayişê hêvîdar kir, ji nişkê ve xeber hat ku siwar û peyayên Kurd vegeriyane van cihên ku berê çol kiribûn û bûne sedema rêgiriya ji hatoçûnê û ji aliyekî ve jî nêzî derwazeya bajar bûne. Yekîneyek ji vê hêza emnî ku bona parastinê li pişt dîwar û derwazeya bajar hatibû danîn, ji aliyê Kurdan ve teqe li wan hatiye kirin û dengê teqekirina wan akinciyên bajar biecandine. Dema ku dengê teqê dihat, konsol bo parêzgehê hate vexwandin û piştî wê jî qumandan û serhengek hatin û min rewş bi van ragehand. Van daxwaz kir ku serok eşîrên bajar bêne vexwandin û hevdîtin digel van bê kirin. Piştî vê kumandan bi xwe jî li vir amade bû û Nûrî Beg, serokê Begzadeyan û herwiha Reşîd Begê serokê Hoza Herkî li demjimêr 5 û 30 deqê paşnîvro anîne nav avahiya parêzgehê. Piştî wê çend zabitên Sovyetê û konsol gihîştin. Bi amadebûna wan ji nû ve ev fitnegerî û teqekirina Kurdan xistin ber basê. Kurdan gotin ku deh rojan berî niha me hindek pêşniyar û daxwazî digel ve bas kiribûn li ber vê ku ve tu bersivek neda me, lewma me jî hêzên xwe ber bi nizîkatiya derwaza bajar livlivandin. Kurdan gotin pêşniyarên me ku ji heşt xalan pêk tên, bi awayeke hevpêçkirî pêşkêşî ve hatine kirin. Her wiha gelek axaftinên dinê jî kirin ku bê bingeh bûn. Lewma min bersiva herî tund da wan. Her wiha min efserên Sovyetî jî naçar kirin ku bi tundî digel van biaxivin. Ji van xalên ku xistin rû, min tenê yek xal qebûl kir. Ev jî eva bû ku dikarin bi azadî û bi bê çek bêne nava bajar de. Van jî li vir soz dan ku hêzên xwe vekişînin û kêşeyan bo nava bajar çênekin. Îro ku 22 yê Banemerê ye, her çend ku li derdora bajar nahêne dîtin û dengê teqeya van nemaye, lê hêşta di gundan de li ser çêkirina şer û aloziyan berdewam in. Îro berpirsê emnî digel çend serbazên Sovyetê çûbûne herêmê. Derheq serbazeke Rûsî ku fîşekek li lingê wî ketibû, digel zabitên ertêşê û kesek ji şarewaniyê bona ku bizanin ji ku derê ve fîşek hatiye û lê ketiye lêkolîn kirin. Di encam de derket ku ew fîşek ji aliyê Kurdan ve hatiye û lê ketiye, lê Kurdan haşa ji vê rastiyê kirin. Hejmarek kesan di gundekî çolkirî de Kurd dîtibûn ku mijûlî talankirina van geniman bûn ku ji aliyê xelkê ve di nav çalan de hatibûn veşartin. Serbazên Sovyetê jî bi çavên xwe ev yek dîtibûn. Niha xelkê sitemlêkirî hatine parêzgehê û dibêjin ku li ser rêka Golmexanê hejmareke Kurdan rêka xelkê û ajotvanên trombêlan girtine. Bi vî awayî ew li cihên curbicur mijûl in. Û ez bi eşkere ve agehdar dikim ku ew pêngavên ku hatine hilgirtin yan jî ji aliyê parêzgariyê ve têne hilgirtin bi giştî hewlên bê encam in û hekî bo heyama du demjimêran jî aramî hebe wê car din nearamî vegere lewma divêt bilez çareseriyek bihête dîtin. Xelkê bêçare yê Rizayiyê çi tawanek kirine ku 280 gundên wan hatine talankirin. Heta derî û pencere û dar û textê xîmê awahiyan jî derxistine û birine. Niha min car din derheqê ajave û fitneyên nû yên Kurdan nameyek bo konsolxaneyê nivîsandiye da ku di nava parêzgehê de civîneke çend alî bi beşdariya serkirdeyên leşkerî yên Ertêşa Sor û Konsol pêk bînin ku di warê danîna bazgehên emnî ku pêşwext di navbera tîmsarê Wezîrê Şer û karbidestên payebilind yên Ertêşa Sor li hevhatinek li ser hatiye kirin gotûbêjan bikin. Herwisa bona dabînkirina ewlehiya vî sinorî fermanê bidin Kurdan da ku dest ji têkderî û talançîtiyê hilgirin û bila re'yet vegerin ser ciyê xwe. Hekî wisa nebe û heta sê çar rojên dinê çandiniya xwe av nedin vê berhemên wan hişk bin û di encam de vê birçîtî û qatûqirî hemû herêmê li xwe bigire û ev yek vê zirara vê ji Ertêşa Sor û her wisa ji xelkê Belengazê vê şaristanê re hebe. Rûnivîsa pêşniyarên heşt xalî yên Kurdan. Xala yekem, Kurd di çekhilgirtinê de azad bin. Xala duyem, ew 1300 çekên ku ji aliyê Îraniyan ve bi armanca kuştina me bi gundên Azeriyan hatibûn dan radestî karbidestên Sovyetî bêne kirin. Xala sêyem, di bajarên girêdayî Kurdan nûner ji aliyê Kurdan ve di demûdezgehên îdarî de werin danîn. Xala çaran, gundên Mirgewer ser bi Seyid Taha û Kurdên din in û dibe dewlet bide wan. Xala pêncem, gundên Somabiradostê ku di destên Kurdan de bûn her wek derbasbûyî dibe radestî van bêne kirin. Xala şeş, Kurd bi çekên xwe hatûçûna bajaran bikin. Xala heftem, hêza emniye bête hilweşandin. Xala heştem, Kurdên girtî bêne berdan. Belgeya hejmar 64 Wezareta Navxwe Birêveberiya Giştiya Şarevaniyê Rûnivîsa Rapora Şarevaniya Ormiyê 29 heyva 5 sal 1942 Şarevaniya Giştî Hewpêça 181 Bi awayekî ku duh me bi ve ragehand, nêzîkî 60 kes ji Kurdên Şikak, Evdoyî, Herkî û Begzade Li herêma Salmasê hatine nava bajar û digel berpirsên peywendîdarên Ertêşa Sor û her wisa Konsulxaneya Sovyetê hevdîtin hebûne. Li gor bangewaza Sovyetê demjimêr 18 îro cenabê parêzgar çûye vir û bi amadebûna Konsulê Sovyetê û zabitên paye bilindên Ertêşa Sor hevdîtinek digel serkirdeyên Şikak û Herkî û bi xasmanî Emer Xan serokê herêmê ku digel têkderan hevdest bûne pêk anî. Di vê hevdîtinê de serkirdeyên Kurd daxwaza xatircembûn û parastîbûnê kirin. Cenabê parêzgar jî ev daxwaza qebûl kiriye û ferman daye Emer Xan ku bona parêzgarîkirina ji rêka Şapûr Urmiyê li dema derbasbûna hêza şandî li vir amade bin. Serkirdeyên Kurd digel siwarên xwe û hevalên xwe ku ji du rojan berî niha ve hatibûne Urmiyê û nêzîkî 150 kesî dibin, hêşta di nava bajar de hatine ragirtin û nêzî 200 kes ji siwaran li derdora bajar hatine ragirtin. Rûsan rêk nedaye ku hemû bi yekcarî bêne nava bajar, ji ber ku akincî ji hatina wan. ya bi çek ve nîgeran bûn. Di warê ragihandin û berçavgirtina tedbîrên hevce yên ewlekariyê jî hemû pêngavek hatiye hilgirtin û rewş bi tevahî cihgir e. Derheqê rewşa Kurdan zanyariyên biremz ji aliyê şarevaniya Xoyê ve bo fermande hatine şandin. Pasyar Yêk Celîlvend Vêneyê rûnivîsê digel deqa çavkaniyê hewber e. Belgeya hejmar 65 Wezareta Navxwe Birêveberiya Giştî ya Şarewaniyê Rûnivîsa Raporta Şarewaniya Urmiyê Rêkeft nehê heyva sê sal 1321 Hewberî Roja 30 heyva pênc sala 1942 Şarewaniya Giştî Peyrewa nameya 184 ev serokên Kurd ku hatibûne Urmiyê, sibeziya îro hêdî hêdî ji bajar derketin û hejmareke kêm ji wan di nava şarevaniyê de ne. Cuda ji vê hevdîtina ku cenabê parêzgar û herwisa serfermandehiya Ertêşa Sor li roja heftê wê mehê di gel van encamdan derheqê kiryarên derbasbûyî de Emanname bi van hate dan û hatin bexşîn û serokên Kurd bi tu awayî neçûne organên dewletî û heta parêzgehan jî. Ji aliyê Serfermandehiya Ertêşa Sor û Birêveberiya Siyasî-Leşkerî ya Ertêşa Sor û her wisa Konsolê Sovyetê bi berdewamî di gel van hevdîtin hebûne. Lê her di bingeh de tu cure danûstandinek derheqê radestkirina malên talankirî de nehatine kirin û tu pêngavek jî di vî warî de nehatiye hilgirtin. Her wiha derheqê radestkirina trombêlên hêzên emnî ku di destên Kurdan de ne û ew çekin ku ji van hatine wergirtin tu danûstandinek nehatiye encamdan. Çûna cenabê parêzgar bo serfermandehiya Artêşa Sor û nehatina serokên Kurd bo organên dewletî bandoreke nebaş li ser raya giştî daniye. Her wiha Kurdan jî li van du rojan di bajar de dest kirine bi kirîna çek û teqemeniyan û firoşyar jî xistine bin çavdêriyê de û pêşiya kirîn û firotina çekên şarevaniyê jî girtine. Pasyar yek Celîlvend. Belgeya hejmar 66 Wezareta Navxwe Birêveberiya Giştiya Şarevaniyê Rêkeft dehê heyva şeş sala 1942 Hejmar 205 Şarevaniya Giştî Ji mehekê berî niha ve Kurdên Celaliyên Makûyê ku mijûlî talankirina gundan bûn, di van dawiyane de talankariyên xwe zêdetir kirine. Her wisa Kurdên Celalî yên ku li gundên Şapûrê akincî bûn û ev jî di ajawe û fitneya wan dawiyane de ku di gel Kurdên Şapûrê li talankirina gundên Xoy û Şapûrê de beşdar bûn ber bi Makûyê meşiyane da ku ev jî tevlî Kurdên Celaliyên vir bin. Li gor van zanyariyên ku gihiştine destê me, hêzên Ertêşa Sor ji bilî piştevanîkirina wan ji Kurdên Celalî û Kurdên dinê yên Makûyê, hejmarek ji van Kurdan jî azad kirine ku ji aliyê emniye û şarevaniyê ve hatine destbiserkirin. Her wisa Rûsan rêk nedane ku hêzên emniye Kurdan bidin ber guleyan. Li gorî vê ezmûn û derbasbûya ku min di gel Kurdên Celaliyên Makûyê heye û agehdarî edet û tîtalê tvanim, hekî em bi lez karekî pêdivî ji bo pêşgirtin ji xaşkirina şer û aloziyê ji aliyê Kurdên Celalî ve nekin, renge hejmarek ji Kurdên Celalî û Kurdên dinê yên ku di salên bihûrî de ber bi Tirkiyê koç kirine tevlî van bibin û Hingê ne tenê li Makûyê vê talankariyên xwe bidomînin, belku îhtimal heye ku destdirêjiyê bikine ser xaka Tirkiyê yan Sovyetê jî. Hingê vê gelek kêşeyan jî bo hikûmetê saz bikin. Her wek ku di sala 1928 heta 1932 an ku hêza leşkerî ya Bakurê Rojava bona bergirî û pêşgirtin ji aloziyê û paşekêşekirina van çalakî kirin û hejmareke zêde ji zabit û leşkerên dinê yên hikûmetê bona bi davî înana bi vê fitneyê hatin kuştin û her wisa cuda ji vê yekê jî fitneya Kurdên Celalî bû sedema alozbûna peywendiyên hikûmeta Tirkiyê digel Îranê ku piştî wê bi karê hewce hate çareserkirin. Lewma heta ku Kurdên îşarepêkirî hêza xwe ya derbasbûyî bi dest neanîne divêt pêşiya van bihê girtin. Pasyar yek Celîlvend. Belgeya hejmar 67 Wezareta Navxwe, Birêveberiya Giştî ya Şarevaniyê, Rûnivîsa Raporta Şarevaniya Ormiyê, Rêkeft 23 heyva sê sal 1321, hewberî 13 heyva şeş sala 1942, Şarevaniya Giştî, 72 73. Roja 21 heyva sê sal 1321. Encama şopandin û lêkolînên derheq van kesên ku çek bi dest xistine, bi vî awayî em ji ve re radigehînin. Piştî bûyerên heyva xermanana derbasbûyî ev çekên ku di destên endamên leşkerêt sê û çar yên Bakurê Rojava de bûn, kesên reviyayî ev çek birine malên xwe û di nava xelkê û bi taybetî di nava Kurdên Akinciyê Germiyanê de kirîn û firotin bi van çekan hatiye kirin. Hindek ji van serbazgehên piçûk ku li ser sinûr bûn di dema hatina hêzên Sovyetê bo nav Îranê ji aliyê Kurdan ve çekên van hatine ramalîn û binkeyên leşkerî hatine tunekirin û serbazên çekkirî jî hatine berdan. Bi sedema vekirina sinûrên Iraqê, Kurd û Aşûrî li ser sinûrê Mûsil û Rewandizê hindî ku karîne bi eşkere û bi dizî ve çek kirîne. Piştî bûyerên heyva xermanana derbasbûyî beşek ji serokên Kurd ku bona seferê çûbûne Sovyetê, li wir di varê çek û teqemeniyan de alî û heta niha jî bona vê ku bihêz bin di varê çek û teqemeniyan de hevkariya van tê kirin. Derheqê komkirina van çekên ku di nava bajar de ne, bi baweriya min jî niha komkirina çekan di nava bajar de hewce nine. Ji ber ku, ya yekem, piraniya akinciyên bajar ecemên ser bi dewletê ne û nêzîkî yek ji çarê ya akinciyên bajar jî Mesîhî, Asûrî, Ermenî û Kelîmî ne. Bi sedema vê ku wan li cem Ertêşa Sor xwenîşandan li dijî dewletê organîze kirine û xwe wekî alîgirê wan nîşan dane, piştgiriya wan tê kirin. Bi vî awayî di dema komkirina çekên eceman di nava bajar de çekên Asûriyan jî ji rêkên corbicor ve têne veşartin yan jî têne veguhastin bo gundên Aşûrînişîn yên derveyî bajar û bi vî rengî çekên van têne parastin û ecem jî bê çek dimînin. Xala duyem, karvedana komkirina çekan li nava bajar di nava Kurdan de deng vedide û ew mijar jî dibe hêcetek da ku ev jî bona domandina şerxwaziyên xwe bikar bînin. Pasyar yek Celîlvend.